Silav guhdar û temaşevanên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be guhdarên me silavên taybet silavên hezkirinê silavên eşq ji bo guhdarên me ji bo navçeya Dirbêsiyê niha bi awayekî zindî li ser pêla 101.5 em bi we re ne bi bernama huner. Silavê min ji navçeya gelê navçeya Dirbêsiyê re û gundewarê wê çend kesê niha li me dişopîne û li me guhdar dike. Belê guhdarê me weko her car mêvanekî hêja li stîdya Dirbêsiyê FM hazir dibe hîro dîsa mêvanekî hêja mêvanê me yê bi filiklora kurdî. Hîro mêvanekî delal mêvanê me yê guhdarên me em bi hêvînê goşe bihêrka me gorî dilê we be bernama me gorî dilê we be em ê mêvanê xwe bi we bidin naskirin mêvanê me hîro Mihemed Selîm Temo ji bajarê Amûdê mêvanê min e. Tu bi xêr hatiyî mamoste. Ahlen û ser çavê û ser serê min. Tu çawa yî baş? Sax bi rehma Xwedê li dê û bavê te û heçî li me guhdarî dike. Mamoste Mihemed em destpêkê tiştekî ji te guhdar bikin stranek, mewalek. Ez bawer im tê deng bi mewalekê ji me re bêje ji ber ku berê em ê ji te guhdar bikin û ja me derbasî pirs û pirs. Çavê te miş. Emina qurbana çema ji çeme elo bişerî. Ezîzê bavê min o gelek bana gelek merdana elo pêgemî. Koçerî xweş li zozana wa ma li berî. Zewac xweş baba lo ma xortanî. Hawer delaw ma tu delalê ber vî dilî kuro. Emî qurba min gavê sibekê ma wel vî zînî ma tilwîzî wînî Xêreka mala xwe derva ma nanî kejna lê la ma hingivî wînî Sibenî zûka xwe berdava ser dev û levê Emînê Ehmed bavê Şukrî sare sîqa walo li xurî wînî hawer dela ma law tu dela elî kuro. Ê hayî. Emîn dibe denge navya walo mizenge Wala den û bara xwe didime gidan û roj bi rojê babo walo xerab din Ezê rabim herim bajarê wal Medîna şal û şabê Emînê Ehmed gidan û walo ji xwe baza Wargî mezê hawî dorê birêşîkin bavo walo biqeyta Wargî. mezê 25 zêrê Osmanî bavo wilo tê dikaw Wargê mezê bi nermiya fêdikê em lawya bixisa Wargê hawer delal hawer delal hawer delal ay tu delalî kuro Hey ahî. Emîno law min ê çavê serê xwe dîbû cotê keboka birca banê belengek law dibûn co. Bera serê min û Emînê Ehmed bavê Şukrî Salê Sîqa biça sercîkî naz balîfkî law bivan co. Bera serê min û Emînê Ehmed biça sercîkî naz balîfkî law bivan co. Ser serên pepûka Xwedê peya ba Wizraîl û lo melkemo. Wê çaxê min ê derdê dilê xwe nafîkê êlo tew biko. Xwîna mêran me heramî ji xeynî Emînê Ehmed bavê Şukrî Sarê Sîqa axa ke rema bevê êlo wez nasî. Înê misû xwarî bi Quranê bi Zibûrê bi Tewratê êlo bi Încîlê. Wî hawer delal ma tu delalî kuro. Ez qurbanê mencole, ez heyranê mencole, tî xortak merî çole, xortê gundê me harîn wê te bikîn zî torê, hela mencole. Colak mala İsa Kaytanak da bekisa Xwestek min col bigirta Lezzet yek min ramîsa Ma êvarîk bijî şîva Da halala min colê Qîza ezîze bolê Te şax berdan ser dolê Hemen colat mala me yî Delalat mala me yî Qutî ku çixare yî Çarî da ber devê xwe yî Gavan çarî hîlalî Şezê min bû Xwedê go Xirbakî xerabê yî Wahêk le dehoê Wahê dewaê Ma qusûr beyna tenayê Qusûr beyna tenayê Te mala min xera kir Te dest agir bedayê Te agir bedayê Çû cîzîra botayê Sala wekî vê salek Te dede dilê min dayê. Biyot bakî rakî Xwedê got bakî rakî Xwedê got bakî rakî tu rizqa jev tu belakî Pîra bi rizqê galakî jin bîya bi rizqê melakî Qîza bi rizqê xortakî Mala hot bextê te mî bext û caxê te min te aga esmer min markê. Hay lê le de lê lê de lê lê de lê lê Herî lê de lê lê de lê lê de lê lê Men dolak mala Îsa Qeytanak devê kîsa Xwestak min coş bigirta Lê deriyek min ramîsak Ma êvarîk piştî şîva Daha mala min dolê. Wey saet xweş û gelekî spas, gelekî spas. Destê te sax be Mamoste Mihemed bi rastî te di mawanê jî di gelekî xweş kir û strana xwe yî xurfanî jî te xweş kir. Deng û hestê te her hebê li dinê. Bi te û cîhazê te û bi vê tevgera te û bi vê Çîka tê ki ser da tînî tu xwe derdixe. Spas. Bajarê Dirbêsiyê. Spas. Serçavê min. Bi rastî em gelkî kêfxweş in hîro tê li stûdyoya Dirbêsiyê fêm hazir e. Em li stranê te guhdar dikin Mamoste Mihemed. Mamoste Mihemed em hinekî li ser jiyana te yî hunerî nas bikin. Bêş. Behsa stranê te bikin, stranê te. Çend salê te tu di hunerê dixebiti mamoste? Wala ev bû belkî 45 sal. 45 sal. 45 salê min ez ser vê cihazî. Maşallah. Di van çend 45 sala de mamoste Mihemed çend stranê te çêbûne? Xwedê stranê min ez ê qey. Te jimara wan nizane. Ben nizanim ez karim heta sibê lê xwe venegerim. Belê. Ah. Mamoste Mihemed telîfonek bi me re em ê telefona xwe bigirin. Kerem ke. Dikarî hîtfon deng guhê xwe ji bo deng werte. Elo. Roj baş, êvar baş. Ser çava gelekî bi xêr. Silav rêz ji bo Radya Dirbêsiyê û ji bo mêvanê wê. Îro bi rastî bername zengîn e û bernamakî herî dolmend e û herî turasê kurdî bi cî bi cî tîne û yanî naveroka turas xweş dike. Silav rêz ji bo we û mêvanê we. Silav ji bo te jî. Em dikarin te nas bikin mamoste? Ez hunermend Nûrî Elî me. Ser çavê me silavê min î taybet ji bo te mamoste Nûrî. Em spasiya te dikin. Bi rastî mêvanê we Mihemed Selîm Temo hunermendekî navdar e, hunermendekî yanî stûra kurdî ye û kevnetorekî baş wêjeyê kurdî yanî stranê kurdî bi cî û û esbat dike. Silav rêz ji bo wî û em hêvîdar in gi bernameyê we tim wilo zengîn bin û rengereng di bernama de bin. Em jî em heya astekê em dixwazin bernameyê me haqasî filiklor û stranên kevin bi stranên. Belê ji xwe em naxwazin demê zêde wexta we bixwin yanî wexta we bibin ji xwe re. Belê. Silav rêz carek din ji bo ew mêvanê we gi karibe vera perçakî êmo ji me re bêje. Temam ser çava dengê te ji xwe dibihîzin. Halen ser serê me bû nûr. Ser serê me gelkî bi xêr. Ji xwe mamoste Nûrî tevlî me bû silavên taybet ji bo wî perçak ji stranekê xwest taybet tu nas dike. Em karin guhdarî bikin û em vegerin dîsa em pirs û bersivê xwe bikin. Kerem kin. Ez diçûma diçû malê lê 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 mo Ez diçûma diçû malê lê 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 mo Berçem berçem diçû malê lê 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 mo Pêrgî esmer dibû ma Pêrgî esmer dibû ma Eşqî çavê reş bû ma Gewkeniya pêşa bû ma lê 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 mo Êmo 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 şêlê lê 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 mo Koçera deşta Mûşê Koçera deşta Mûşê Heft salê te qediya lê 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 mo Di ber darê dendûşê lê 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 lê. Hawarê Rebiyo Xwedê go Hawarê hawarê lê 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 go Îmo îmo lê mo lê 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 go Gulama wê beynê mo. Xulama wê qamê mo ma herdu deqê cenê mo lê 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 mo Didîbû serxaniya lê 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 mo Didîbû serxaniya lê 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 mo Tena tena dimeşiya tena tena dimeşiya Desta vêtî gerdenê ma bi ser min dê tewiya Devê xwe xist qirikê navan hilm û moriya Ma navê rû mecîdiya lê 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 mo Berfa dozê bariya lê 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 mo Ser zimanên heliya lê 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 mo. Ez çûma Helebê carek ez hatim Helebê carek lê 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 çûma Helebê carek lê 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 hena anî bembarek lê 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 serê malê siarek ê min tenê sê çarek heçê nibê bimbarek pêve de kor marek lê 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 Hafiza gopalek lê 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 hevd pîra diranek lê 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 hevd xorta egalek lê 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 hevd qîza dismalek lê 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 hevd aşa qeraşek lê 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 ê wek delba min pirên ê wek delba min pirên cûtê memka dixwîşê lê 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 Kûçera deşta mûşê lê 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 ê wek delba min pirên lê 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 cûtê memka dixwîşê bizên tine kêlek tine kamêş tine hero tirê rû destmûşê lê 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 Êmo xwediya dergûşê lê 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 Êmo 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 lê êmo lê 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 Êmo êmo Emîna lê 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 Destê xwe destê min lê Ez ê çepê te bigrim em ê hevdu revînin bavin axira me pîna lê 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 Navê dê û zindanin lê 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 Navê keçkê hesîna ma cotê min kay min pîna lê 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 lê. Oy spas û gelekî spas gelekî spas saet xweş saeta te xweş be. Mamoste Mihemed herî zêde ti stranê xerfanî û dengbêjî û kevin folklorî tu dibêjî. Ez wê jî hatî me. Taybet çima te ev stran hilbijartine tu li kevneşopiyan derdikeve? Bêm evaya wê çaxê çaxa me de me dawe lê dixistin. Belê. Me dawe lê xistin min gelkî ser vê ya mirekizan. Eywa. Ser ê ê raqsê. Belê. Bi xwedî ez vê de jî hatî bûm ez. Mamoste Mihemed dema berî 45 sala ji xwe temenê te çi qas bû berî 45 sala? Yani dema te nih dest pê kir. Xwedî yanî emrê min. Emrê min belkî qeyd 15 16 sal bû. 15 16 sal. Ana emrê min 64 sal e. Belê. Wê em temen kij bê ji xwe mamoste Mihemed wê demê kê piştgiriya te kir ku tu vê rêçê hilbijêri û tu riya xwe temam bike? Bi xwedê me ê me ez de wilo dilê min ser tembûrê ez wilo mişqa eşaq eşaq bê eşq uca bavê min jî ez bavê xwe çûm daweta min dawet jî alî kir min lê xistin te nas kir. Ez alimê me çûm daweta uca vê vê dawê bavê min rehma Xwedê min hezar bavê min çûn Astenê uca tenê Hezar rehmet li gora yî û te tenê ev Xebat dewam kir. Tenê ev xebat kir. Ca belê cihaz hebûn, cihazê ê kovik bûn. Belê kovik. Evanê bafle tune bûn. Tune bû qet tune bûn. Belê. Tembûr bû dev û zirne bû hew. Eywa. Aha. Xwedê min sê cihaz şewitand. Bû van vanê bafle qeweta min nema giyayî mijde jê qeriyayî. Eywa. Ah, û va tu. Ew ew bafle Ew bafle dengê te gel kişa dengê te di wê baflê dibîstin. Erê wallah. Ew bafle me da toqan me ya min da tanî ser xênî. Eywa. Ha, ya min ê mircaqek banya. Û ta govendê me danya bi mircaqek girê da û me lê dixist. Cihazê me çû çû bû, hewl çû çû bû. Maşallah. Mamoste Mihemed telefonek dinê be me re em ê telefona xwe bigirin. Kerem bike. Elo. Elo êvar baş. Ser çava gelekî bixêr. Ser çavê me gelekî bixêr. Bi rastî vê êvarê we êvara me ronî kiriye Raca Dirbêsiyê û. Û mêvanê we bi taybetî mêvankî delal û dengxweş. Û ser çavê min. Êvara me ronî kiriyê û em gelek silavê me jêr heyî û ji karmendê radyo bi tevayî re. Û. Gelekî spas. Em gelekî kêfxweş in bi dengê mamoste Mihemed Temo. Û ege derfet hebe bi we re hema perçakî biçûk. Perçakî biçûk ji strana Lawkê Batmanî. Lawkê Batmanî, ser çavê me bi em teşerif dibin bi telîfona te mamoste em karin te nas bikin kî me re yî? Ser çavê min mamoste Silêman silavên taybet ji bo te ji xwe niha mamoste Mihemed. Çavê me alo sane ser serê me. Gelkî bi xêr. Silavê me ji bo mamoste Silêman strana Lawikê Batmanê xwest. Pêş me bêj. Alem bi tewbî bi ser serê me. Bêja nabî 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 paşa mala te dîsa nava bî. Ez ê Batmanê ketim dîsa kesê nema ji xêlî Eliyê Mihemed Gicano ji derd û xema derê nabî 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 de nabî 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 hakimo nabî derê nabî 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 de nabî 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 paşa o nabî şûşa dilê mişkestiyê tucar û tucara vêz dibeke te ba nabî. Derê nabî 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 paşa nabî Eceb heme ne qatil babo ne firarî ne ketî daîrê hikûmetê vê sibeke tiştek nebîriya Destê wî nal qeyd û mirbeta tew xistiya Li ser pişta qatirê babo şidandiya Hovê dîsa bi min hovê dikir qal û behsa bajarê Gezeromê bû. Dek eman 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 paşa delîlê dayê wê çilo bî Derê nabî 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 de nabî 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 paşa o nabî Şûşa dilê min şikestî babo ceba nabî Mihbeta dilê min şêrînikî cano ralê nabî Berfa zozanê seqema şayê şingalê nava min kî hênik nabî Xew û tebata min bê ecêb Hemed lawkê Batimanê tu car nabî Hovê bi min hovê dikir qal û basa bajarê Gezeromê Dek aman eman aman eman aman eman eman Delîlê dayê halê min tenê bê. Bavê min o gama zanî wê çilo bi wê çawa bî ve sibeke dil ketime ralê nabî. Berfa zozanê seqema çayê şingalê nava min kî hênik nabî. Xew û tebata min bê ecêb Hemed lawkê Batimanî tu car nabî. De nabî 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 paşa mala te newa bî. Wey spas saet xweş. Serê te ne êş mamoste Mihemed. Bi rastî gelekî xweş bû spas ji bo te. Mamoste Mihemed ev stran taybet lawkê Batmanî. Te Evaya rahmetê rahmetê bavê min ew e. Rehmetiyê bavê te. Hezar rehmet li gora yî be. Te li stranê bavê xwe jî te girtine cem xwe û tu wan dibêjî. Ez wan dibêjim. Ê bavê min jî û ew jî taban nê min e, ê min jî. Nê kesî nê tu kesî nî. Belê. Ê bavê min û ê min e. Belê mamoste tu çê dikî û te wan dibêjî jî. Û tu stranê bavê xwe jî dibêjî. Saeta te xweş bê bi rastî gelekî spas ji bo te. Ê ser serê min û ser çavê min e. Mamoste Mihemed ji xwe hîro hunera me Piştî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfetek azatî, derfetek xweşewîst dest pê kiriyê hunerê me em bêjin hunera me gelekî pêşketî. Çilo bi kîjan rengî pêşketî ciwanên me xwedî li hunera xwe derketine. Bi awayekî stranên filklor, xirfanî, kevin em bêjin hezar rehmet li gora wan be hunermendê me yê kevnar hezar rehmet li gora wan be. Li stranê wan derdikevin xwedî û dibêjin. Li ser nerîna te stranên filiklor hîro ev rengê nû derketî, rengek ji rengê filiklorê me yê kevn e yan rengekî cuda derketî? Wellahî evê nuh evê nuh der sazbendê nuh derketine ne? Belê. Kes wan ê ê kevn nabêj. Û hevbînî jî bi cî naynin. Belê. Û hevbînî nehlê wan nelhan. Û ji wek evana jî vak vak em derdiketin ma belê ka tem tem nas dikir. Na. Camêrê wek ova me tînê ev va naskirina hûn me nas naskirin didin. Rast. Kesî me nas nedikir. Belê. Ma te nas kir kes me na vê de mintiqa me wilo yê. Ana ji ev ne şopa me ketine bi xwedê gava ku hûn jî tên teleba me dikin em dilê we nahêlin. Belê. Û ja hûn bê hûn çilo bikin em bi we re nin. Wî sabit sabit. We me pêş xist we we navê me derxist. Sabit gelekî spas ji xwe hûn jî bingehek ji bingehê me Kurdan in mamoste Mihemed. Em bêjin hîro mamoste Hezar rehmet li gora wî bi Mihemed Şêxo li ser evîniyê li ser wê keçikê distira ew keçik Kurdistan bû. Em bêjin hîro ciwanê me xwedî li wan strana dernekevin gelekî nexweş. Mamoste ji xwe wek em bêjin wek helbestvanê me yê kevnare Feqê Teyra, Cegerxwîn, em bêjin hezar rehmet li gora wan bi Seydayê Tîrêj. Dîroka me yê Kurdan di nav pirtûkê wan hatin diyarkirin. Ji ber vê yekê em dibêjin yanî çawa wek nerînek hunerê ciwan xwedî li van helbestan, li van strana derkevin. Wekî perwerde mamoste Mihemed. Te perwerde dayî ciwana em dibêjin ciwanê derdora xwe fêrkirina tembûrê yan fêrkirina strana, çêkirina strana. Xwedê ev pêşketinaya evaya ez êm qey belkî heg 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 ma ne bi rastî xweş e. Heg tiştek hebû çê derkeve hûn ê me pêş xin û serê me ji ber we bilind e û hûn ê hûn ê navê me derxin. Yani em windayî bûn. Em bêjin di demê berî şoreş dest pê bike. Berî şoreş dest pê bike stran bi zimanê kurdî qedexe bû. Qedexe bû kes yekî kurdî bi zimanê xwe biaxive. Ê çilo ca hunera xwe pêş bixîne dema ziman qedexe be. Di wan dema de we zehmetî dikişandin Me zehmetî dikişand min e. Eyda Nîrozê me çê dikir. Eywa. Ha belkî niza tê bîya te nayê bîya te Eyda Nîrozê. Bi zor tê bîra min. Îca cana me nêrgûn çêkira. Eywa. Me nêrgûn çêkira wê yek jî du du sê haris bana. Eywa. Hikûmetê dihat me digirt. Parastina wê civakê dikir. Erê erê wê a çika me wê civatê me hundir tije bûn. Hewş tije bû. Te nas kir. Wê harisiya me bikirana heta me xelas kira. We Newroza xwe çê dikir. Erê me Newroza xwe çê dikir. Wey law me çê dikir. Saeta we xweş bû. Erê beden me me hundir me çê dikir. Û ji hinka tu agir magir hela tu zan agir da dida. Belê rast e. Bi xwedê me çê dikir û bi dizî û çavê me derket heta me xelas kir. Man heta saet du saet yek em nû ji hevdû ji hevdû bela dibûn. Ji hevdû bela. Na eyda Newrozê ser me neçûyî. Eywa. Me çê dikir. Yani me got em em têkev zindiya jî em ê çêkin. Û nê çêkin. Eva me Kurdayî Belê. Mamoste Mihemed ji xwe te got me we çê dikir. Bi alîkariya kê we hunermenda bi xwe alîkarî bi hev re dikir we şahiya Newrozê li dar dixist yan bêjin her wekî dinê kiştevî hev dibûn we. Camêrê wek we dehama me dikir. Eywa. Yekî ana mesela bê dirbêçê yekî xwanê ba. Têr bû. Wê kişt ve hemedana mala xwe. Eywa. Û ev hunermend tanîn û digotin. Eywa. We alîkariya hevdu dikir we Newroza xwe pêk dan. Mamoste Mihemed wek civatê li mala we stran digotin li hoda hodê kal û pîran ji xwe em bêjin herê var civat digeriyan karebe berê tune bû acizî pir bû. Belê rast e. We çawa civatê xwe digerandin wensa we çi bû bi stranan bû ya em bêjin wekî dinê we behsa çi dikir? Belkî ê te nayê bîra te. Ê min tê bîra min. Ez hîn tune bûm wê demê. Tifik hebû tifik. Belê tifik. Min tifik dîtine. Eywa. Ya ode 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 li halê xwe bû. Û jê digot aliyê malê aliyê malê nivîn bû. Nivîn û ya tifik jî tê hebû. Eywa. Tifik jî di wê hodê de bû. Eywa. Û hene bişkul baniyana berra de ne bişkul. Eywa. Wê dixist û ya me civata xwe li ber wê Û li ber wê digeran. Li ber wê ber wê digeriyan heta heta xelas dibû her kes çû malê xwe. Baş e saeta te xweş be silavê min ji bo her hunermendekî kevin silavê min ji bo we. Mamoste Mihemed em tişkî ji te guhdar bikin strankî. Serê te neyîş. Ay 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 Bêje hayde lal hayde lal hayde lal hayde lal hayde lal Dahê rebinê wezê bi gura mala haco ketim ji xema dilê min û te ra serî pirê. Devera Xwedê Teala topekê lêxînî mîrata law şeşwagirê. Dayê rebinê min got ji çavê bavê felekê têyî tasek ava xwîna zelal. Bêje hay delal hay delal heta wesa bîm darê dinyayê ez ê bêjim kanî bavê felekê ezê dilê min o kanî celal. Wela dayê rebinê şêwr û mişêwrê mala Haco dîlekê Kurdistanê cêvara Xwedê dî îro sê rola û ma nibetal. Ez ê tirbespîya mala Haco ketim gi cano ra serî pirê. Hefîfa Cemalê ku zimanê şêrîn ba dike kanî bavê felekê Ezîzê dilê min o bavê bengî law kanî Celal. Digo Hesenê Haco li ceba xwe sar bûyî çû cayê şingala şewitî Seydanî çirê karî xezala. Ji bona Xwedê hûn ê rabin mektûkê binivîsînî bînî cû Hesenê Haco bera bêyî mala ma. Ez nema zanim bavê felekê yan sax e ya birîndar û lo bira. Weyla dayê rebene em go Hefîfa Cemalê bû zimanê şêrî Fadikî kanî bavê felekê kanî Celal. Hûn ê bigerîn cem hebîba cem tebîba Gidyano baş ne cara. Vera tabût giş bavê felekê rişekin Ezîzê dilê min o ji çi lûla û ji çi dara. Bera hûrik hûrik lêxî gidyano va bidmara. Ji bo xatirê tabûta bavê felekê nebihêlîna mişkan û mara. Bêje hay delal hay delal hay delal Dayê dêranê her li ser laşê birayê xwe ez nema zanê birayê te saxî lawiya birîndara Laşê bavê felekê nazikî gicano nazidara Ji êvara Xwedê didanê ber şivê gidano van hinara. Dayê hay dayê hay dayê Wey lal min re binê porgirê Henîfa law qelemayê Sala berê vê salê Şu mijarê golanê vê zibekê didimayê Ay lê nûrê lê nûrê Allah nûrê Ay lê nûrê lê nûrê qurban nûrê Ay lê nûrê lê nûrê Allah nûrê Ay nûrê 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 qurban nûrê Porsorê gulî gûrê weyla nûrê Dosta lawkê maqûlê weyla nûrê Dilê min gelkî kûrê weyla nûrê Bare nûrê tu tina Allah nûrê Bare nûrê tu tina qurban nûrê Binya xete girtina hava nûrê Banka çaxa girtina weyla nûrê Memik seva billûrê weyla nûrê Porsorê gulî hûrê weyla nûrê Dilê min gelkî kûrê weyla nûrê Hay tekî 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 qurba nûrê Kê got û fêde nekî weyla nûrê Paşê qedîfe li xwe kî hava nûrê A min bû xwedê nekî qurba nûrê. تبور سوري خدي كم جلفيدي كم واي واي تبور سوري ليلي نبجل فيدي كم واي واي تدرى موسم لا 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 بديتي كم واي واي خاني بابي شوقوني دربي بايا. bi'eşê way way Ew hemdûne Xwedê ku bi'eşê way Kirasê beyna şefîqa û çitarê Allah Mala Husên dilê cîranê me yî way way Pişkî memka Xwedê ku bidê me yî way Keçika lê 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 14 salî ya Hewşa bavê lê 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 Xwedê malî ya Hezar carî bimbarek beyna çînarî ya Kul û derda û dil ket ma vî halî ya. Diran zêre lê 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 şixule dêre way way Diran zêre lê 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 şixule dêre way Fista berda lê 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 bi'er dêre way way Ew keçikina Xwedê ku 14 salî ya Allah Hewşa bavê şefîqa Xwedê malî ya Allah Hezar carê bimbarek bejna cînarî way way Kul û derda û lê lê ket ma vî halî way way Lê şewqo lê lê şerî qidiye way way Şima moka Xwedê ku serkadiye. Oy spas, saet xweş. Gelekî spas ji bo te. Mamoste ji xwe dema me nemayê mamoste Mihemed, dema me bi rastî hindik e. Stranên folklor dirêj in, dema me hindik e wela ji bo. Em di dawî dê tu bixwaze tiştekî ji guhdara re şopînerên Dirbêsiyê FM re û gundewarê wê tiştekî bêjî kerem. Tiştekî nabêjim mamoste. Min got tu bixwaz tiştekî ji guhdara re, şopînera re, gotina tey dawî ji bo guhdara. Em xatirê xwe bixwazin û me tişkî guhdar bikin. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsî FM em li vê derê digên dawiya xeleka xwe bi hunermend re Mihemed Selîm Temo re em bi hêvî ne xeleka me gorî dilê we be. Hûn bi me re şev bi hêrkeke Xweş we bi me re derbas kir. Ta heftiya bê li hêviya me bin bi hunermendekî nû, bi hunerê mêvanekî nû li hêviya me bin bi xatirê we. Ne bi malêm ne bi mêrêm ne bi malêm ne bi mêrêm Ez ê xwaka hevbira dost mama hefiz mama sarekî dîsa ji hespînêrem Roja eydan û daweta kêf û şaya wezê yeko yeko li binya girê şermola ji xwe veşerim şûna dayikê heylo heylo lo hema xem û xiyala dilê min lalo bêva lolo heylo. Helala û dilê la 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 Delal bigabe bizade lo delal bizga serdimane bila delal Hati bevane mala bave min kicike dîsa pir ezîza Ez nema zanîm çilyaqe gîcano çi cayza Wezê şêkê birinceka qirincaxê jê rêkîm keçîk rûne wê hîza Heger ezîzê mala bavê min keçikê peqey nebû cotê memkê min pexla min bû gwîza Şevê nîvê şeva tu were pê bilîza Lo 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 peya lo lo. Hay la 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 la. Ez pirmanekî zorî zehfî giranî zamijê te nabe. Yewel bera boşekî deva bê, bera kerîkî miya bê, bera tewlekî hesba bê. Na wela kone reşî erebî bi ser 24 sona be û wewel mî kuteke mî kutek dano dar belavê. Min e danî bal xême bine beriyê li warî şarê helo helo lo helo xem û xiyala dilê min lo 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 peyo lo lo.